Belê piştî girtina dergehê Pêşabor Sêmalka êdî hatina bûkan ji Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê nemaye lewma niha bi dehan bûk li aliyê Rojavayê Kurdistanê asê mane li benda biryarekî ne ji bo ku derbasî Herêma Kurdistanê bin û bi zavayên xwe şad bibin. Înas yek ji wan bûka ye ku ev e nêzîkî salekî ye hatiye xwestin lê vê biryarê tevî ku hemû muamelatên xwe kirine jî lê vê biryarê hiştiye ku niha li Rojavayê Kurdistanê asê bimîne û li hêviya biryarekî bê. Em niha li mala dezgirê Înas in li kampa Dereşkiran in. Em bizanibin daxwaziyên wan çi ne. Kak Hesen. Dem baş. Spas. Kak Hesen em bizanibin ev e çiqas e te Înas xwestiye? Xwedê ev berî salekî ye, salekî bêhtir e jî min xwestiye û heta niha em hewle dikin û nakin em nikar keçikê derbas bikin ji ber hidûd xira bû û meber hat girtin yekcar. Me em hewle kir û nekir nema karîbû. Baş e te ewraqên wê muamelatên wê we çêkirine? Xwedê xwe min her tiştê caz e, ewraqê defter aîl, muamele zewac û her tişt. Bes mişkile ji vê alî de girtiye hidûd. Nikar derbas bikin erê Xwedê. Baş e te muhawele kir jî me nikarîbû. Muhawele kiriye tu aliyê Şamê ve bînî yan qaçaxî? Ji aliyê Şamê ve tehrîb na. Me hîç muhawele nekiriye. Çima? Em aliyê tehrîb û Şamê muhawele nakin. Em wî alî de nikar bînin em tênin û riya qaçax ji me re ne lazim. Baş e. Daxwaziyên te çi ne? Xwedê daxwaziya me ez dixwazim bê qerebaxê pîrekan wer cem min û em wek her kesê em hevdû re keyf bin, mebsût bin û ciya min ji ev du mang e, sê mang e li vê derê û me divê vegerê. Xilas bavê min li wir tenê ye, ew jî guneh e. Em dixwazin ciya min bê qerebaxê pîrekan were ew jî vegerê cem wî. Baş e, gelek spas. Xwesiya Înas ev e du heyv e. Hevjînê xwe hiştiye li Rojavayê Kurdistanê. Hatiye ji bo ku amadekariyên dawetê bikin lê girtina dergehê Pêşabor Sêmal hiştiye ku heta niha Înas derbasî vê dê nebe û dawetê jî nekin. Xelet em bizanibin daxwaziyên we çi ne? Xwedê ez gorî hema daxwaziyê me ev e derbas bike bûka me em li vê derê guneh bî ev sal ge em li vê bendê. Xwedê ev du heyve ez ji hatî vê derê ez xwe nexweş dil min re deqd min re ez gorî min vê ez ji derbasî mala xwe bo bûka min were ez wa peyk bîne ez ser min zilamê min ji tinê ye extiyar e li wê derê tinê maye keçika min. Aha Xwedê daxwazê me li hikûmeta Kurdistanê ev e me tu daxwazî ji me nayê em boyî Şamê riya Şamê rêkî û pere nînê tu em feqîrî em lacî Xwedê me riya qaçax ji em na rêkî ez gorî em newîrî rêkî. Aha daxwazê me ev in ez gorî. Ew were fekê fekê Xwedê min çentê wê ji xwe re anî min got piştî min wê du sê roja derbas bi Xwedê ave min çentê wê ji aniye wê li mal de te vê were ez ê nîşa te ke xeradê wê çentê wê me ji re piçi xezane kirî me got heta ha keçika min de were me gor me gor ewa xwe me jê re tişt me got heta hatî ji ka çi lazim e ha de ka re xwe li pê de ez ê çentê wê ji nîşa te ke ha Xwedê ev çentê wê bî min xwe re anî keçika min. Aha Xwedê ev min xwe re aniye ez destûr hatîm. Aha ev çentê bûka min ji min xwe re anî min got piştî min wê du sê roja derbas bi Xwedê şingê û heta nû ev du heyv e. Ez heyva 12 hatîm hêj 10 roj heyva 12 mayî biya satî min heta vê gavê ez al here. Xwedê ez xwe ji nexweş Xwedê dil min re Xwedê deqd min re Xwedê zilamê min tinê mal wê derê Xwedê kes li mala min de nemaye. Ez has fî sebîlê vê bûkê li vê derê mayî. Ez got ji ber ji ber lê giran nebe. Cam got piştî du sê roja ez wer wê derbas bi. Û cam hat û hudît xirabî. Ew ciwanê şoreşker taban xira kirin. Baş e. Baş e. Gelekî spas xale. Wek ku hûn dibînin ev e çanteyê em bêjin înas e. Heta çante xiradê wê jî her hemî tiştêt wê îro hatine Herêma Kurdistanê lê tenê li benda wê biryarê ne ku dergehê Pêşabir Sêmalke li pêşiya büyükan jî were vekirin ji bo ku ne tenê înas belkî bi dehan kes bi dehan büyük wekû înas îro li aliyê Rojavayê Kurdistanê asê mane li bendê ne ku werin Herêma Kurdistanê.